برنامه کادن آدم گچ واقعی افدامو حمود میخوش بینرو تماشاوان می هجا می هفته برنامه خو به تایبەتی لەسەر چێکردنا قانونا ئانجی دەرخستنا van قانونên کل meclisê gotûbêj û nîqaş li serê berdewam dike çê bikin. Em bi xelkê rebwelatiyan re baxivin ka derheqê van qanûnan da çi difikirin. Qanûn çima girîngij bû vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku bi taybetî hin mafên gelê Kurd werin mîsogerkirin. Her çi qas derengî têxistin jî lêbes nîqaş li serê berdewam dikin û rojeva sereke a Tirkiyeyê. Bername me dest pê dike. Niha pêvajoya aştî û civaka demokratîk û ji alî rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ve hatiye destpêkirin hatiye li meclisê asêbûye li meclisê wê qanûn bên çêkirin lê çêkirina van qanûna derxista van qanûna bi derengî dikeve. Tu çi dixwazî ser van qanûnên azadiyê ku bi taybetî azadiya gelê Kurd û mafê gelê Kurd werin mîsogerin bibêjî. Rast ez bêhêvî me. Berî her tiştî ez bêhêvî me. Eger ki de ana dibêjin dibe heta dereqê mehkê de em li çav li rêyê derkevin bes dernekeve jî ve dawiya dawî de wê derkeve yani. Em bêjin ma payîzî ma zivistanê wê derkeve. Bira gelê me rahat bî yani. Ji xwar qet çîk nekin yani. Ewanê dilnexwaz dibêjin işte em dereng mane asê bûye nizanim çawa bûye çawa bûye. İnsanê aştîxwaz her tim bêhêvîne û wê çêbive. İlleyên wê çêbive. Elek sabra wê xurt e sabra insanên bawermend xurt e. Vê doza ne doza îroyê doza em behsa çend sala dikin. Yani doza dem dirêj e yani. Yani ev tiştek dibe aştî ama were ne de dereqê salkê de mehkê de were yani. Ya. İcarê em bêhêvîne ew ê ez bawer dikim ew ê divî demê Kurd jî kê wê evanê em jêr dibêjin çi kok yasa çi evana jî ew ê derkevin û piştî wê berdewama wê jî were yani. Taybetî wek yasayên aştî û azadiyê tê pênasekirin yani çarçoveya qanûnî jî tê gotin. Belê rast e. Rast zaten pêşî vana hewce dikin paşî îcarê wê hûrgiriyê wan jî werin. Tu xemtin neyê. Bira gelê me yani dilrahat bî yani. Niha azadiya rêberê gelê Kurd statûya rêberê gelê Kurd bi Rêzdar Öcalan di rojevê siyasetmedarên Kurd girtînin gelek girtîgehan dane tu ji bo vê yekê çi dixwazî bêjî? Rast e zaten gavak ev gava hana bê avêtin ev dibêjin ya ev yasayê ki vay de serokê meclisê de ev dîtin çêkin gava vana derkevin peşî li ber statûya rêberê Öcalan jî statûya vebe o girtiya azadiye jî zaten wek hûn jî zanin ji xwe zana bi taybetî bibêjim ez de aneka derim ev dîtina heval dilek Öz piştî 32 salan ji girtîgehê de. O her wiha Süreyya heval ez û xaltika we em diçin ev dîtina wê çika navenda çanda Mezopotamya ne were? O zaten vay wek hûn dibînin girtiya azadiye vana mesela tedî me daxwaziya me jî berdana wan bû. Hêdî tên berdan. Tu pirsgirêk tuneyê. Gelek kes bêyî sûcê wan heve di girtîgehan dane. Girtiyên nexweş hene. Ya lazim e derkevin. Mazxwe em jî kê ber wê berxwedanê dikin. Lazim e derkevin. Ji bo derketina wan jî kê tabî ki gelê me ge berxwedana xwe hîn zêdetir bikin. Mafê daxwazê gelê Kurd çi ne ji vê pêvajoyê ji vê hikûmetê? Ya daxwazê gelê Kurd van tiştek me behsa wan kir hemû ne. Yani pêşî va qanûnê kok qanûn dawiyê berdewama wan e û azadiya hemû girtiya azadiyê ne û Mafê kulturî hene ê zimanî hene. tabii ki yani ve Kurd ticarî dev ji mafê xwe bernedin yani. Ê kulturî jî ê zimanî jî kê ve bistînin ve statiya xwe jî bistînin qet xemtin neyê.
Niha reberi gelê Kurd apta Öcalan siyaset medarên Kurd siyaseta gelê Kurd salek nîve pêva joda dest pêkirin gav avetin. Libes hükümeti hatta niha gavekî berbiçav ku dilê gelê Kurd rahat kiribe nabet be. Niha hemû mesele li ser çerçeve yasaya an jî guhertina qanûnan sekiniye li meclisê tê gotin ku wê qanûn bên derxistin û îşê pêva ji wê rahat bibe tu çi dixwazî bêjî? Vallahi yani de nava gel da inkarım bigerin baverî tune ye. Çünkü yani ji bo ku gav na avetin de pratikê de te tişkî tune ye. Yani gel zî ew kaxwe honda kiriye, vî baveriya honda kiriye. Em geş Tam jî wê baweriya gel çawa were cî yani erê ez jî dibînim ez dipirsım henekî gel bêbawer e dibêje muhatabê hemberî me gavên berbiçav nabêje çünkü. Evet. Wê çawa baweriya were Li cî? gorê min mesela hevalê ku dervane em bêjin ji bo wan qanûn kî yani ew bi zimanê xwe em bêjin dibên ev li aliyê dinê girtiyê me hene Bi taybetî girtiye nexweş. bi taybetî girtiyê nexweş gelek hene yani em her û ji wan agahî ew dikin ku rewşê wan diha jî berxirabûniyê diçe yani ji bo çavê gel ew parîkî tijî bikin pir jîna gavek ew biçûk bavêjin ji bo nexweşa be girtiyê dinabe ji bonê dinabe mesela Taybetî Birêz Öcalan statiya wî giring e. statiya wî giring e tînin ziman bi her haway lê gav nayavêtin yani millet dibe ku me em tên xapandin yani em tev vî baweriyê dane yek noktekî da gav bavêje millet xwe ji bo ku yanî vî baweriyê were cî li benda yani tiştekî piçûk bîle wî kêfxweşeyî bike ez ew ancak bêjim. Meclisê AKP jî bixwe dibêje em ê hinek tiştan bikin. Ev yasa çi qas mühîmin? Yani ji bo me mesela em karin bêjin di dîroka 100 sal û virda Taybetî jî 5 sal. bi taybetî 5 sal di vî şerê da van pevçûna da yani ji bo vî wextê gavkî were avêtin mesela vî pêvajoya ku çekatin şewtandin filan millet çiqa kêfxweş bû yani seranserê Tirkiye kêfxweş bûn tabii inkî hêjin tarî em bêjin ku naxwazin ew hene yani îl ew her dem hebûne belkî nava me de zî hebûne bi îxanetî ha bi hawayî dinê çünkü ew ji wê yani diçêrin em bêjin nanî avê wan ji wê te Tamam min ha wextê ku peyama 27 Şubatê hat xwendin peyama Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan dawiyê da rehmetî Sırrı Süreyya Önder balkişan ser mesela kanûnî û hukukî yek ev ya din jî wextê ku sî hebgerî le hatin çekê xwe şewitandin û îmha kirin besê hoza çi digo biriya hukukî û kanûnî pêşa me vekin da ku em werin entegrê siyaseta demokratîk bibin meseleyê ji xwe ne ev e mesele jî yani li gora me teva ew e hani em mesela her hafta temaşa dikin yani ê ku di rêewkê dane di îdarê dane meclisê dane ew jî tînin ziman ême daha xweş yani tev û her şert û mercê wan yani gav neavêtinê wan dîsa zimanekî tund hêna nanîne ewkê Zimanekî pozitif hêna jî ême yani em ew qaşa kulbendê ne ben ez ew qaşa karim kurtasî bêjim sanki kanûnên azadiye jinan û av ji we re ferstirin ji bo bitûnê gel yani ji bo tevahî ena yani li ser her çar perça jî bandora viya yani ey hebe li gora min ser her çar parça çünkü em dibînin ser her çar perça jî yani zilm jî heye tak polîtika îmhaya til Îranê mêjek til Rojava til Başûr til ku mêjetkî li vir xwe em navê darin belki em pir yanî agahiyê li wê hel neynin jî em dîsa zanin parêkî
süreç çava çe süreç gori dile ve çe hükümet çıma gavana veje yasa çıma derna kevin. Ya süreç azadaki dibecim. süreç Samet önder rapo yani. Samet halas önder rapo. Hayo önder rapo halas nip yani Mario süreç için zaten. Şu an devlet Türkiye o adım niyer zana. Ne siyasi tutsağır ne in binur yo adım niyer zana. Önder rapor yo tecrit yamani no hava. Meni verdim bir taber yani. Roja verine vat var bir meclis var bir haber bit. En kayız hena adım niyer yani. Samet ma kurdu, Samet ma işten halk kurdu. Yani gerek önder rapor yeniyor kolaylığı sağlamışık. Gider Samet siyasi mahkumur yo kolaylık sağlamışık. Hayo o nipsa yo süreç niben yani. Niha sala kunî ve ev pevajo birêva diçe ol serê nîqaş û axaftî gotu bêj tê kirin. Lê pevajo hatiye li meclîsê asabiyê ku qanûn bên guhertin, yasa bên guhertin û çêkirin yasayên nû derkevin. Tu çi dixwazî bêjî ji bo van yasayê? Ev yasa çi qas ji bo gelê Kurd wê bifeyde bin? Ez bawer nakim yasayek em dibêjin derkeve. Yasa ku hûn dixwazin çi ye? Yasayek em dixwazin milleta Kurd özgür be, xwediyekî mika xwe be, bi zimanê xwe biaxibe, bi her tiştê xwe bi Kurdî bîne jî. Ez bawer nakim. Çi bu? Yo wey xuya wey sal û nî be hîn tiştî gavkî natiye avetin. Gavkî natiye avetin. Gavê kaç avet. Terabedine her gav aveti, wî gavkî nabet. Ya MHP hikî samimiye, AK Parti ne samimiye. Ez werdibînim, ez werdibînim. Yani ev yasa hinekî bi azadiya girtiyên azadiyê ve jî girê daye. Rewşa rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan li ordiyê. Zaten bana tune be yasa masa derketi bana vasafî sona. Yani bana tune bin şu tune yasa tune yani. Azadiya rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan çima xwe girîng û muhîm e. Her halkî meyme her tişt ew serî wî de başlamış kirî û gerev wî biqede. Ew serê her tiştiye. Ji Kurdara serê her tiştiye. Demek ki dirêje sala ku nîv bûrî pêvajoyek birêva çe rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan dayê dest pêkirin. Lê niha li ser vê tê axaftin li meclîsê yasa werin çêkirin. Tu çi dixwazî bêjî? Ez çi dixwazim bêjim ez daxwaziya gelê Kurd dixwazim. Ez yekîtiyê dixwazim. Ez aşitiyê dixwazim. Ez însaniyetî dixwazim. Wek ez çi dixwazim? Ez dixwazim em giş wek hev bin. Çünkü bir Wekeviyek çawa? keviyek hakkı insana da giş wek hev bin. Tevdi milleti Türkiye. Tevdi halkı Türkiye ki hebe bera hebe. Yani bera farkı ne keve orti. Bera insan jibo ırkı kwe çiğ nebin. Fark ne keve o. Yani Salan Kurd li vî welatî ji ber tevî ku nüfusa wan bi milyonan kes e jî hatin cihêkirin heqê wan hatin dizîn ji destê wan hatin girtin. keremike. Tu çi dixwazî derheqê vê de bêjî? Vallahi vat devê xwe dibêjî. Madem tu dibêjî demek ki tişkî war heye. Em jî dibên bera vêya ji ortaya rabe. Bera yekîtî çêve, bera hevaltî çêve, biratî çêve. Wextê vî bê Cumhuriyeta peyda bûye Kurda pir xundaye. Belkî ji gela gişa bêtir xundane fakat em ne wek gelê din li me nayê. Serbest û azad nînin. Em serbest azad nînin. Gotinê de em serbest û azad in. Fakat wextê îş tê îş em ne azad. Serê sala ku nîv e pêvajoyek hatiye dest pêkirin bi rêva çe hatiye li meclîsê asabiyê meclîs ku yasayan çêbike tu çi dixwazî bêjî? İşte em dixwazin bi rastî, bi biratî çözümek çêbe ve huzura vî memleketî dîsa huzur çênebe. Hevde me çi xweş bûye. Olay tunene, bombardıman tunene, devlet zararı nakeve, huzur çêbûye. Em bi şev sihas ve em digerin, em serbest digerin. Em dixwazin ve huzura sağlanmış bibe. Yani bes yani.
دیسا برا خاینتیه نک کسک برا هر کس آلی خدا راستی دست اختیخ من کبر برا sorumluyu bilgisayar koy. Şimdi havada ki sorumluyu breve emir karşıvan bid. Daha ev tiştê ku tu daxwast kî û dibêjî hemû bi yasayan vegirêdane ku yasa çê Bira bir yasayı girebedin işte brasti. Em demin bira rasti ve bihilla kurda. Hayano ab hilla kurda serniga ve sekiniye. İn evvi ne sekiniye. Ama bira samimi brasti bi kanuni bira çe bikin bira brasti serniga ve sekini. Bira disa huzura memleketi mekara nebe. Velati me xoşe. Şerini huzura me bira xoş be. Hadi hatırı ve. serçava. Pevajo hatiye li meclisê asê bûye ser nîqaşên li ser çarçoveya qanûnî. Ev çarçove yasa ku jere te gotin guhertina yasayan niha nîqaş û axaftin berdewam got û bêj tu çi dixwazî bêjî? ولا ام جي دخوازم بلا دركبه وحتى انا قاوكي نابتنا دولة الرومي ودخوازن قاوكي باوين ارتق امبيجن روجلاتا ناوين هو جزانن نتويا دولت هدي هو دشينه امبيجن بري سوريا هبو اول وشيا باشور امبيجن عراقي اوجي هلوشيا روجلات او دبه انا دورا Türkiye eğer van gava navi o zagone yani kanuneki demokratik embejin yani disembe kapandın bula ne be çünkü bu kanuna hevi ne kanuna ev ilkekiye Avrupa heviyene eri mafi heviye gerek derhine baş müzakereci hem de ben sarok mera gerek fiziki serbesti bedana emmeze dikken evi girtigehi da naxweş henin o 30 sal hundir dane ewawan xelas binin cezawan hîna jî bernadin dibin poşmaniye bibin vana mera dinêre o baveriya mera hîna şikiyaye gerek gava yekemin ew bavetana yani hêviye mafê hêviye bavetana o baş müzakeriye hatta tu girtî gerekî serokê Kurda ana yek muhatap evet binere Kurda evet temsil dike tünnene tanem PKK bu sarokati jî tiştekî giring kir PKK lax kir û em bêjin siyah heval yani çeke xwe şewitandin û em gavekî yani Türkiye heta ana tiştekî wer nebihîstî bû û ji bo wî jî gerekê gavek bavetina heta ana sal û nîv derbas bûye em jî benda van tiştane yekemîn hêvî bû yani ez bêjim mafê hêviya bû ana girtîgeha bûn baş müzakerecî fizikî gerekî berdana bûn wana nekiriye vê yasa gerekî qebûlkirine fana em mêze dikin dixwazin me dîsa salek derbas bikin hindik maye meclisî were girtin înşallah daxwaza me ew e bila îşê ciddiyet bike kanunek ama mera dinêre devleta Romê demokratikleşmiş nebûye ara êrişê CHP dibe yine qayyuma ra nake em binêviya jî tiştekî înşallah durûtî nebînin ji bo min ew e balêje. Türkiye, Bakurê Kurdistan ketiye serdemekadin yani şer ciyê xwe ji aştiyê re dihêle daxwaza gelê Kurdek û şer bi dawî bibe aştiyeke mayndepek were qanûnên azadiyê bikevin dewrê da ku gelê Kurd bi taybetî girtiyên gelê Kurd bigijin azadiya xwe tu çi dixwazî bêjî? Valla bi rastî jî şer tiştekî baş nîne. Niha qala pêvajoyekî dikin tabî di dawiya wê pêvajoyê da çeye çi tune ew ya pir zelal nîne ew yan kîmejiyê merva rastî jî berî nava hevdide yani dawî ew ê bê li ciyekî bi çawayî bisekine ew ya giring e yani an jê wê mafekî bi çawayî bê dayîn yani divê demokrasî ama demokrasîkî bi çi rengî ew ya giring e o di derheqa ziman da jî em bêjin çanda ziman da jî û yani weşxa serbest ve weşxa pêşiya ziman bê vekirin evan tişta giringin bi rastî
Yani bir anki pariki sere merva Konsept ve vaki nekayı yani şart işki başını hem tevlen beri şarın. O az bavarım tamamı gelci tık kesi şarına fazla. Herkes fazla kaçtı çebe. Le açtıcı açtı ki baş pişti kutte ve demokrasi hukuk hak gavakte gotin gerev yajı bavaya ki ve kevi be yani. Tam ez dixwazim vê pirsim ji bo ku aştî demokrasî bibe wekevî û mayînde be yani bêjin êdî ne şer êdî azadî bê axaftin aştî huzur bê axaftin hewceyî bir yasaya heye nihal meclisê jî li ser yasaya nîqaş tê kirin yasayên çawa wê birîna gelê Kurd derman bike. Yani yasa rast evit işte medyaya da deri doğru da te gotin ama yasa ki ve bir çavayı be çekirin o bir çava gav be avettirin ya giringe parası. Yani me goya ku tam demokrasi be tam ve kevi be je çetir tişkitine. Ama ku tişteki nivco be evit işte yani ve perskreke çareser nake ez bir havayı baver Gelê Kurd salan ji ve re hazir e. ve yani gel zuda amade o da xwaziye gel bir salaya vitiştîtîne ziman gel dibêje o em bêjin siyasetmedarê me jî tînin ziman o hunermendê me jî gelek kes tînin ziman fakat heta îro dewlet mesela goyê xwe girtî bû yani dengê gel nedbir xwe dengê milletê Kurd gelê Kurd nedbir xwe bi rastî em bêjin şerekî hebû di nava dewletê û em bêjin êdinê kay ew ê Gelê Kurd gelê Kurd em bêjin erê Hevay îro diyalogekî çêbû havê ku dibêjin û rêkî derîkî vebû heviya me teva ew heviya yani her serî û vî şerî biqede û herkes wekî heb hawayekî demokratîk û hawayekî azad bijî yani. Heke ku nebin ev tişt rêkê çewal ber Tirkiye xetirên çewal pêşa Tirkiye. Wala viya tiştekî îdî netewiye pirsgirêkekî netewiye yani îdî eviya ji Tirkiye jî dertê ji Kurda jî dertê îdî wênekî dewêlê mezin ku divên ya emperyalîst ew ê ji bo wan firsat çêve ew ê ev firsat ev derfet keve destê wan gava bikeve destê wan ew ê hem Kurda hem Tirka li bo bercewendiyê xwe bi kar bînin yani pêwîst e ji sedî sed vê pirsgirêkê gerebe çareser kirin wekî dinekayî tir rê û derî û dertûn lê tune yani biraviya baş sam bin yani. Guhertina kanûnan daxivin heke ku kanûn wen çêkirin wê girtîgê hevala bibin wê girtiyên azadiyê bigîjin azadiya xwe wê rewşa rêberê gelê Kurd Rezdar Öcalan baş bibe wê bigîje şert û mercên xwe azad pêva ji hemû niha hatiye li meclisê asêbê ku ev yasa êdî çê bibin û bikevin pratîkê tu çi dixwazî bêjî? Yani bi rastî em jî dixwazin ki van zagona zû werin meclisê û zû ew bibe ev bawerin vay sal û nîvekê pêvajoya dest pê girtiye pêvajoya aşîtî em bêjin lê ev pêvajo gavekî wî saqet e yani gavê alî Kurda em bêjin gavê em mesela Birêz Öcalan jî li gorî xwe gavê herî wisa girîn gavê şêmber avêtiye û Kurda jî em bêjin Partiya Kurda jî avêtiye maye ku dewlet di alî pratîkê de alî emel da hinkî gava bavêje ev jî bi qanûnî yani bi zagona ku degiş bikin em wê hêviyê ku wî bikin heta ku zagon degiş nevin ev pêvajo naçe çareseriye heta ev zagon degiş nevin jî xitmandin di dome yani ji bûna ku vê xitmandinê veve vê xitmandin bêhlanîn rokî berî rokî van zagona degiş bivin girtiye zîndana girtiye siyasî bên berdan sebiyê Kurda ku serê çiyane bi zagon degiş bivin werin bikevin nava civatê malbatê xwe û li welatê me li Kurdistanê û Tirkiye jî di alî hemû awê da jî tiştekî wisa hêsane çêve yani Tirkiye vê normalîtekî çêve lê ev tevahî jî bi guhartina zagonê meclisê ne em hêvî dikin ku meclisî vê rola xwe dîrokî qebûl bike di wê zanînê de ve û rola xwe dîrokî jî berî ku meclis bikeve tatilê derbas bike. Zor spas. Baş. Temaşevanê cevê heftê jî me xwast em di bernameya xwe de li ser guhertina qanûna an jî çarşoveya qanûnî ku li meclisê serê tê nîqaşkirin biaxivin an jî bidin nirxandin ka xelk li ser vê yekê çi difikre û nêrîna wan çi ye? Ji xwe
di bersivê gelê me de dît ku li ser pêvajoyê bi taybetî û li ser van yasaya nêrîn û fikra wan çi ye. Em jî vî awayî digîjin dawiya bernameya xwe heta bernameyeka din her şad û bextewar bin.